Berdewam dikim li Tirkiyê hikûmet û opozîsyon guvaşan zextê li ser koçber û penaberên Sûriyê dikin ji bo ku wan vegerînin welatê wan. Partiyên opozîsyonê desthilatê jî tawanbar dikin ku wê Tirkiyê kiriye embareke koçberan. Hikûmet jî bi çi awahî bersiva tohmetên opozîsyonê dide ji xwe re birêrin. Çi dike? Koçberên Sûriyê neçarî vegera ji bo Sûriyê dike û planên vegerandina bi kom jî cîbicî dike. Xelkê Tirkiyê jî hebûna koçberan weke sedema krîzên aborî yên welatê xwe dibînin, 79% ji koçberan dibêjin ew êdî bi ti awahî naxwazin vegerin Sûriyê. Koçber û penaberên Sûrî li Tirkiyê ketine navbera her du agirê bikaranîna siyasî û dijîtiya rekezperestî de. Li nava Tirkiyê hebûna koçber û penaberên Sûrî bûye bazar û propagandaya partiyên desthilat û opozisyonê. Partiyên opozisyonê desthilatê tohmetbar dikin ku wê Tirkiyê kiriye embareke koçberan. Hikûmeta Tirkiyê jî ji bo bersivdana tohmetên opozisyonê koçberên Sûrî neçarî vegera bo Sûriyê dike û planên vegerandina bi kom cîbicî dike. Li jêr guvaşên vê rikaberiya hikûmet û opozisyonê xelkê Tirkiyê jî dibêjin hebûna koçberan Sedema bihabûna kelûpelan, kirê û xerciyan e. Ev partiya hanê iqtidarê hatiye iqtidarê heta na reyê xwe deme wî. Xwedê va du dûne me jî ser sandiqê me lê bûnan sor neftle. Ber wan yabanciyan de ber wan yabanciyan kiriya min rabî du milyar nîvan. Çiqa dinya heye kimlîkê xwe tê tê girmişê Tirkiyeyê dibe tu Tirkiya Tirkiyeyê va bi Tirkiya biye çipika kû ji derê. Em nikarin xwe xweyî bikin cemî çawan xweyî dike. Ê bila here êdî dê çan dê çan neçin ya. Xwe li xwe biye çiflika Erdogan baba. Çi kesa tê tamam tamam tamam. Gitsinler bence. Tamam bizim insanımız bize yetiyor. Bi ya min bila ew herin. Em bi xwe besî xwe ne. Binêr li her derê ew hene. Bi min zirara wan gelekî li me dibe. Tu li kirêya xaniyan dinêrî ji çar hezaran berjêr xanî nînin. Xwediyê xaniyan ji ber wan bihayê xaniyên xwe zêde dikin. Her tişt ji ber wan biha bûye. Çok sıkıntılı ya. Li gorî amarên ku Wezareta Navxwe radigihîne, hejmara koçberên Sûrî li nava Tirkiyê sê milyon û 762 hezar kes in. Lê li gorî opozisyonê hejmar ji heşt milyonan derbas bûye. Li gorî pisporan dijberiya koçberan ber bi asteke metirsîdar ve diçe ji ber ku siyaseteke Tirkiyê ji bo koç û koçberiyê nîne. Bizim mülteci tanımımız. Mesele ew e ku tu polîtîkayeke Tirkiyeyê ya koçberiyê nîne. Mafê penaberiyê nayê dayîn. Ji ber ku dema te maf da, êdî wan nikarî bişînî. Pênasekirineke me ya penaberiyê û statuyeke yasayî nîne. Dema hejmar zêde jî bû, rewş hate vê merheleyê. Em ji xwe miletekî wisa ne ku em ji biyaniyan hez nakin. Zimanê polîtîkayê jî rewşê aloztir dike. Xetereyek li pêşiya Tirkiyeyê ye. Divê kesên ku vê dijberiyê napejirînin derkevin û biaxivin. Her li gor Wezareta Navxwe heta niha mafê hevwelatîbûnê Ji bo 200,950 kesî hatiye dayîn. Lê opozîsyon vê rêjeyê jî wek 900,000 kes eşkere dike. Li gor rapirsiyan ji rêjeya kesên ku di sala 2017ê de digotin em bi tu awayî venagerin welatê xwe 17% bûye. Lê niha 79% ji wan dibêjin em êdî venagerin. Ez naxwazim careke din vegerim Sûriyê. Lê ji ber vê dijberiya ku tê kirin û tiştên ku dibin em gelekî ditirsin. Malbatên me li vir in. Niha weke dijmin li me dinêrin. Ji ber wê em helbet bitirsin. Hin koçberên Sûrî vegera xwe bi çareseriya krîza Sûriyê ve girê didin. Her dema pirsgirêkên Sûriyê çareser bibin em ê vegerin. Kes dest ji welatê xwe bernade. Ma mirov dest ji welatê xwe berdide? Kes dest ji welatê xwe bernade. Tevî ku koçber û penaberên Sûrî sûdeke aborî a mezin didine wî welatî, ji ber ku 5000 kargehên wan li Tirkiyê hene, lê koçber û penaberên Sûrî car bi car rastî êrîşan jî. li ser destê welatiyên Tirkiyê tên. Di nava heft mehên borî de jî 59,040 penaber bê rezamendiya wan ji bo Sûriyê hatine vegerandin.